Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê hevpeyvîna Arkê mijara me ya îro li ser wê yekê ye. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriye ENKS'ê dest bi helmet yan jî kampaniya danheva îmzeyan li Rojavayê Kurdistanê her wiha li Herêma Kurdistanê wê li Ewropa jî dest pê bike ji bo ku pirsa Kurd bikeve rojeva Kongreyê Cunêf sê de ku wê di 25 ê vê mehê de bê lidarxistin. Her wiha li aliyekî din jî astengî li hin deveran li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve ji vê kampanyayê re hatiye çêkirin. Ji bo ku em guftûgo li ser vê mijarê bikin me mêvanderiya birêz Behcet Beşîr Serokê Dewrî yê Nûnergeh yan jî Nûnertiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Herêma Kurdistanê kiriye. Birêz tu bi xêr hatî. Spas ji we re û ji temaşevanê hêjayê Arkê re. Belê. Kampanya Helmet yan jî ew ev kampanya danheva îmzekirina li Herêma Kurdistanê jî bêguman dest pê kiriye. We ev kampanî bi giştî destpêkê de em dixwazin nerîna we li ser çi ye, we çawa dît? Belê teban ev kampanî kar û çalakiyê nû a ENKS'ê piştî tefîlkirina karê piştî kongresê bi rastî karnê pîroz li erdê û hem biryarên hêja û mêrane hatine standin li çend bara de ê li hundirê Ev yek ji kar û çalakiyê wê yê nû e derbarî gihandina kêşa û doza miletê me yê rewa ji bo mihafilên navdewletî. Teban biryar hat standin li şeşê vê mehê civata Feraha Encûmena Niştimanî Kurdî ev biryar hat standin ku kampînek berfereh nêzîkî milyon imzeyî me teweqe kirî heger em kom bikin çi gelekî baş bê em Palpiştî şanda xwe ya guftûgoyê dikin ê li Cinêva sê ji bo xurtkirina rola wa li wê derê ji ber helwesta wa belê ji bo doza kurdî li ser mêza danûstandina me her wiha di belgeyên Cinêvê de bê. Baş ev biryar ji Emanê li Ame ji Emîndariya Giştî derketiye? Ne ne civata Feraha Encûmenê ya şeşê mehê de belê tê de biryar standin. Kampîne jî li Efû ji çardehê mehê dest pê dike heta bîstê mehê roja çarşemê bi dawî tê. Baş. Li Herêma Kurdistanê me behsa Herêma Kurdistanê bikin programê we ji bo wê çi? Programê we ji bo vê kampanya hankê çi? Belê me bi rastî wir civatek awarte a nûneretê herêmê me danî. Berî wê me dabeş kirin kampê me ê heyî 10 kamp hene. Ê Kurdê me yê penaberê Rojavayê Kurdistanê tê de niştecîn me bername taban me dest pê kir kampîne di çardehê mehê de lê belê her roj li kampekî wê dezgehê ragihandin jî me re beşdar bin pîr bo çûnê xelkê jî hin nemazicna ji wa imzekirinê wê ew bikin. Her wiha deh bajarê dî jî hene li Herêma Kurdistanê ê ku xelkê me jimarek mezin tê de niştecî ne wek ji Zaxo dest pê kin heya Koye û Silêmanî wek bajar yanî li Hewlêr ra paytextê jimara gelek mezin a herî bêhtir teban li Hewlêr niştecîne li bajêr me ew jî dabeş kiriye ser çend nahiyê dewrûberê wê pênc nahiye ne Beherke, Kesnezan, Mamzawa, Daretû û Pêrzîn. Mekanîzm aliya kar çawa ye? Alîkariya navend hene yan jî çawa ye? Navendên roj taybet ji bo îmzekirinê çêkirine? Belê. Teban li kampa de yek cî mêzek tawlek hatiye danîn li pêşiya birêveberiyê kampa li ciyeke wa destnîşan kirî. Li bajara jî endamê me layengirê me ê partiyên ENKS'ê li mala dixin serdana xelkê xwe dikin. Ji nêzîk ve wa dibînin ji bo imzekirinê. Li va bajarên dî jî cîna em ê Holna bigirin weke semînarna ji nêzîk ve xelkê xwe bînin vê Li gel vê yekê jî semînaran ji bo car car hesbî tebîeta her ciyekî bajarekî an tarekî taxekî ku mecal lê hebe me Hûn bi xwe jî dirin berêz bi hev Belê em beşdar in me me hev dabeş jî kiriye wek nûnertiya encûmenê em li hemû cihî çar pênc kes me beşdar bûn. Heta niha li kû de dest pê kiriye li vê de li Herêma Kurdistanê? Belê me dest pê kir li Domîz û Faydê û War City me li Dihokê duh xilas kir bi roj êvarê jî duh li Dareşekran bû. Îro jî li Kewrgoske sibê jî wê li Qoştepe bê. Duşemê jî li Basirma û li Akrê bê. Wê sêşemê jî li Guêlan bê. Pêşemê jî domahîka wê wê li Silêmanî bê ev wek kampa li Barîka, kampa Barîka. Bajar jî pê re her roj bajarek pê re ye an jî taxeke mezin li Hewlêrê ew jî pê re ye. Wek ev tiştê me destnîşan kir ji bo ragihandin jî me re bê. Bes wek dî ev kampîne berdewam e. Berdewam. Heta kengî wê berdewam te got? Heta roja çarşemê bîstê vê mehê. Li Rojava jî wisa ye yan jî li Tirkiyê? Belê, li Rojava jî û her wiha li Ewropa, li Tirkiye cihê xelkê me lê niştecî ne li hemû cî. Baş e hûn gelekî di nav xelkê diman, te got li Darişkiranê bêguman hûn jî çûbûn û xelk çawa dît? Xelk çawa pêşwaziya vê helmetê yan jî kampaniyê kir? Wellahî cihê fexr û şanaziyê me bû heqîqeten. Yanî ew dengûyê dihatin gotin ku Encûmena Kurdî cemawerê xwe nemaye, layengir û dost û endamên xwe nemaye, newa derket. Xelkê me li doza xwe xwedî derketin, xelkê me li encûmena xwe û partiyên xwe xwedî derketin. Bi rastî di cewnê serma de bû, zivistan bû, gelek serma jî bû yanî li dara şekiran duhînî bi şev heta saet nehê şev xelkê me pîr, kal, jin, tev bi jimarên mezin bi hezara dihatin. Beşdar bûn cihê serfiraziyê her wiha li Domîz, li Faydê, li Warsitê her çar cihê dih me dest pê kirî. Bi rastî iqbalek zêde mezin hebû, îndîfaek hebû, hemasek hebû ji xelkê me. Piştevanîk ji doza xwe re jî ji encûmena xwe re jî dane xuya kirin. We teweqaa vê yekê dikir, pêşbîniya vê yekê dikir ku xelk bi vê wek ana tu amaje pê kir derkevin? Walla me teweqaa dikir bes ne heta vê hedê. Yanî em muqesir bûn. Miletê me her ê me ye. Bes em me texsîrêk hew berên ha wek ene kesê. Em ji miletê xwe biçikî dûr bûn. Me kar û çalakî xwe yanî hindik bûn, zeîf bûn. Ana tefîl be bi rastî piştî kongrê sê ene kesê li hindir û baş tefîl be gavin zêde li pêş de çûne kar û çalakî wa li ser erdê her wiha biryarên wa ê mêrane ê li vê derê jî me xwest bi rastî ev du meh e li vê derê du meh zêdetir e Bi wek nûneratî me xwest em palpiştî serkirdatiya encûmenê bikin û bi taybetî serokê wî jî mamosta Îbrahîm Biro, mamosta Fesla û êdî desta serokatî em dariya giştî êdî tev bi hevdû re wek rihek cemaî nuh me xwest li vê derê em dengvedana wa bin, em palpiştiya wa bikin, em li vir jî kar û çalakî xwe xurt bikin, em nêzîkî miletê xwe bin li kampa Li bajara em arîşê wa kêşê wan karibin çareser bikin. Ji bilî danheva van îmzeyan di van serdanê we de hûn tu sûdê jê dibînin di vê kampanyê de? Sûdak din heye jê? Belê sûda dî em em nêzîkî xelkê xwe bin. Kêşe û meşakilê wa hene li vê derê. Meşakilê rojane heye, jiyanê, tiştên îdarî bin, tiştên dî bin. Serjimartinekê hesakê ji war çênakin? Wela serjimartin berê berê heye. Ê kampa her kampekê heye jimarê. Ê ê bi debit yanî bi tefsîlî zadê ê ê bajarê dî mecal nîne. Xelkê me jî yanî hat û çû dike, hinek sefer dikin, hinek tên ê derî Ewropa piştî va bû jimarek mezin çûne Ewropa, hinek çine Rojavayê Kurdistanê, hinek nû tên, hinek fe eded ne misteqir e ê li bajara we bes eded ededek teqrîbî mesela me heye bes ê li nav kampa me jimarê deqîq hene yanî ser wan. Baş e. Derbarî her derbarî komkirina îmzeyan hinek kes li li ser Facebookê li ser malperên înternetê li dijî vê kampanyê derdikevin. Di nav kampan jî kes li dijî we derneketiye heta niha. Xelk. Ne ne ti halet wa derbas nebûne me re yanî Ta astengî ji war çênebûye. Ebed tiştek wan e bileks xelkê me yanî bi rihek hemasî tên beşdar dibin û destxweşî li me dikin dibêjin yanî Hûn berê hûn sis bûn, hûn nedihatin, em hêvî dikin berdewam bin ev karê we, ev çalakî we û xasin karek wa şaristanî, hedarî ye bi uslûbê kar dan heva denga yanî tiştek gelek hedarî ye. Hûn pêşbîn dikin li Herêma Kurdistanê deng çiqas deng wan bidin hevdu? Hûn pêşbîn dikin yanî tewqeatê wan ê çiqas deng bidin hevdu li Herêma Kurdistanê? Walla me yanî jimarek wa Rubek milyon penaberên Rojavayê Kurdistanê Herêma Kurdistanê heye. Rubek milyon heta 300 hezarî û teban jimarin ji wan çûne ji derve jî nexuya yanî ez bawer dikim wê ne kêmî 150 hezarekî çeka. 150 hezarê derbas. Nêzîk çik kêm çik zêde tewqatê me jimarek wa bê. Baş. Xelk yan jî tê gotin ku we te partiyên din beşdarî vê we bi tekane yanî we bi halê xwe ev biryar stendiye. Çi encûmen li hundir bijî çi li vê de bijî we tu partiyên din we wan agahdar kirine kesên partiyên ne li nava ne kesê din wan agahdar kiriye ku ew jî beşdarî vê helmetê bibin. Wela me agahdar nekiriye. Yek ji biradaranê tevdemê bi rastî tecrûbek me selbî bar heye ne baş yanî çendeya rêkeftin me kirine cîbecî nekirine. Ew yek. Em ji wa bêhêvî bûn heqîqeten. Ev yek. Ê din partiyên dî ji derveyî encûmenê wan me agadar nake. Lê belê ev ev çalakî ne bi navê ENKS yanî ti imzeya ENKS ser wê muzekera ku em hildin nîne. Ne jî ser wa belgê ê ku xelk ser imze dikin. Yanî me karek netewayetî kiriye. Mefrûd e em hêvî dikin, daxwaz dikin hemû partiyên ji derveyî ENKS'ê Dezgehên ê komelgeha sivîl bin, kesayetî bin êdî tev beşdar bin bi rastî. Yanî em tiştek kurdayetî dikin. Doza me wek kurd heger em beşdar jî bûne wek ENKS'ê di Riyad de li Cinêva ewil de lê belê me mala kurdî ne yek bû heqîqeten tesîra wê li me bû. Yek a duê jî tecriba me jî hebû. Em du beş bûn. Em wek ENKS'ê em şirîkî biradaranê tev îtîlafê bûn. Wek opozîsyon. Lê belê ne wek timûha me bû. Yanî deh cara mafê me ew ê me iqtisak hebû di mafê me de, di îmtiyazata de, di çendî de. Her wiha tevdem û PYD û êdî jî şirîkî heye tensîq bûn. Ew jî eynen tişî înkarek ji mafê miletê kurdî rewa dikirin. Eqliya wa, şofîniya muaredê. Em heger ser hevane destpêkê wek navmala kurdî, wek hêzên siyasî, wek her du encûmena wê wede muxtelif. Fe me xwest vê Namê bi xurtayî û şanda me a guftugo nûnertê me heye. Ê me rexne me hebûn li ser. Hebûna me hebû gelek baş wek Encûmena Niştimanî Kurdî di Riyadê de û niha jî di Cinêvê Asê de. Lê belê hin têbînî me hebûn. Yek ino ew jimara wê hindik e di nav şandê danûstandin guftugoyê de. Me hêvî dikir û wek rêjaya me Li seranserî Sûriya 15 û zêdetir ji sedî wek Kurd mefrode bêhtir bane. Yek a duê jî wek timûh, wek waqe doza Kurdî a rewa di wesaîqê wê de hebû bi zeîfî me dixwest bi xurtayî bêhtir tesbît bê û mulahazatên me wek dî jî hebûn. Fe ev kampîneha palpiştiyeke ji wê şandê re. Isbateke ji wa dengwê ê şofînî ê ku dibêjin Kurd eqelîk e, kêmnetewek kêm e, halê me halê biraderanê Ermen û Durzî wisa çi em ne wan e. Em şirîkê welatê Sûriya ne. Em netewa duê ne. Netewek ser erda bav û kalê xwe ye, xwedî coxrafya ye, xwedî dîrok e, xwedî kultur e. Jimarek mezin e. Em bi vê kampînê em dengê nerazîbûnê ser va kesa din xwe kin, em isbat dikin bi belge, bi jimar em hevqas in. Ê imze kirîn ve nêzîkî milyonekî ye. Ekîd çend milyon dî hene imze jî nekirine an zarok in an ji derve in îlaxirî. Fe ez dibêjim karek netewayetî ye çi ev kampîna henî. Mefrûd e û hêvî dikin ji hemû partiyan bi rihek kurdayetî dûr ji hizbatiya teng beşdar bin, ne rêgir bin. Wek em niha dibînin mixabin ku li Efrînê. Em ê vegerin ser vê yekê, berê zê navberekê bistînin, careke din te vedigerin. Temaşevanên hêja navbereke kurd careke din li we vedigerin. Dubare silav ve temaşevanên hêja digerin aliyê mêvanê xwe Berêz Behcet Beşîr Serokê Dewrî yê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê. Berêz xelk dibêjin ya jî hinek dipirsin kes dibêjin çima yek melyon? Çima jimara yek melyon? Çima ne bêtir? Bersiva yê çi ye? Ev bersiv yanî xelkê me bi rastî belav bûye. Kurdistana Sûrî nîvale dibe. Xelkê me herekî bi cihekî de çûye. Fe jimara tev em nikarin wa bigihina wa. Di dem jî kurt e. Yanî hefteyek me danî bi pêşe xwe ji bo vê kampanya. Yek a muhim ji me re reqemê milyon werê tesbît kirin. Kurd milyonan e. Ne bi deh hezaran e an bi hezaran e. Ev wek wek jimar milyon tesbît bikin û Kurd milyonan e. Eger ew yekê heye ku milyon derbas bike ya bike. Yanî nêzîkî nêzîkî milyonî jî bê mane di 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 ew ê hesabî de ser nîvî re dikevê tehwîl dibê reqem dibê milyon yanî bi sed hezara bê wê nêzîkî milyone bê. An îhtîmala mufacaat bin bigihê milyonek zêdetir bê. Em hemû yanî bizavê xwe dikin li hundir û li Herêma Kurdistanê li Ewropa jî dengdana a bi imzekirin û mohrekirin heye hem jî a elektronî jî çêbû li Ewropa ji bo karasanîkî êmeyê li Ewropa niştecî ne nikarin bigihin cihekî fe em ê hemû hewla bidin ku. Baş wek ENKSê heger ev kampanî bi dawî bû jimarek hat tehdîdkirin destnîşankirin hûn karin bêjin ew jimar cemawerê me ne? Hûn karin wê yekê bêjin? Bêguman yanî zorbeyê wa bêhtirîn wa dost û layengir û endamên ENKSê ne. ENKSê dîsa wa mazal hêza xurt e di nav cemawerê de. Lê deselat ne destê me de ye, em qemeh dibin, em imkanî zeîf in, em sist in, karê me qels e. Tiştek diyê teracihê milet û cemawerê me ê vê helwestê ye. Yanî ê vê rêbazê ye û ê vê enekesê bi rastî. Hema zel. Exlebî yanî piranî. Agahiyê we li ser hundir hene? Li ser komkirina îmzeyan li hundir çi agahiyê we li ser hene? Li ku de dest pê kiriye, li ku çi heye li hundir niha? Belê. Li hundir jî Emîndariya Giştî û Desteya Serokatiya ENKSê xwe dabeş kir. Yanî ser çend bajara kampîne ji roja ewil ji bajarê Dêrik û Girkêlegê û êdî dest pê kir. Serokê ENKSê û hinek dî bi xwe re wê dê beşdar bûn, hinek dî jî li çûne Amûdê, êdî li Hesekê bû duh. Her roj bajareke wek avê derê lê li deverên dî jî li Kobanî, li Efrînê lê mixabin hin astengî çêbûn ji aliyê rêveberiya demkî re berê li du ciha astengî çêbûn duh li Efrînê Hisên Êbiş ê serokê Encûmena Xwecihî a Efrînê hat girtin ser seytereke ya ser bi rêveberiyê re. Efrînê heta niha jî hê girtiye li bawa ser karê vê kampînê teban. A duê jî çend kesek endamên ENKSê a xwecihî li Encûmena Xwecihî ya Dêrikê ew jî hatin girtin çend saetekî duh û lê hatin berdan, azad kirin. Bêguman belkî çend kes jî yê Tevgera Ciwanên Kurd jî li Dêrikê hatin girtin. Ew çend kes belê ew êwa bûn hê ênek partiya bûn. Belê. Peyde çima wilo dike? Çima dixwaze vê kampaniyê yan jî vê helmetê asteng bike? Nerîna te. Wela PYD yanî ne tiştek nû dike, mixabin em bêjin. Vê eqliya takrewî, vê eqliya istifradî, vê eqliya teselutî yanî xelkê me ixse bin irhabekî de ku xelkê me direvê, gencê me reviyane ji bo leşkerê neçarî, zarokê me ji dibistane reviyane ji bo idleca xwendinê. Wek dî yanî çalakvanê me û siyasetmedarê me û partiyên me jî bi rastî nikarin bi erîheyî çi karî dikin bi vî rengî teamul dikin. Me kul esef em bêjin cihê daxê ye yanî bi vê eqliyê eqliyeta. Yanî karekî wisa bêguman karekî ji bo doza kurd e bi giştî yanî ne ji bo layenekî siyasî ye ne ji bo ENKS'ê ye ne ji bo PYD'ê yan jî TEVDEM'ê ye. Yanî PYD çima vê yekê dike wek nerîna te yanî PYD çima vê yekê dike? Ji çi tirs PYD? Yan jî destin xerîb nav hene naxwaze ev yek her serî. Me yanî kar û çalakî me kêm bûn. Mucered em çi karî dikin PYD bi vî rengî teamul dike, teamulek qem'î, emnî, istibdadî, destek xurt ji hestin xelkê me ditirsênê wa digirê. Çend çalakî bûne hemû jî rêgirî li ber tê girtin. Ew ala Kurdistana pîroz hate hildan me dît çi kirin me berê wê jî ew xwepêşandan bûn. Her wiha eynen teamulek çendê çalakvanê ENKSê we mazal hinek hê girtîne. Yanî li Swêdiyê çalakîn bûn wek gund çi kirin li cihê dî li Efrîn girtî hene heta di Êrikê bi rastî maa kul esef em bêjin vê eqliya henê eqliyetek ne meqbûl e bi rastî yanî Encûmena Kurdî her çalakiyekî dike beramberî wê jî PYD dest Ciraatê li dijî wê disekinê, xelkê digirê, xelkê ditirsenê, xelkê yanî wa dike ev çalakiyane neçin serî lê lê xelkê me em bêjin xweragir e bi heqîqet tehemul dike, tehemula birçîbûnê jî kiriye, tehemula dextê jî kiriye, a hîsarê dike, a meselê emnî dike, a înfîcara û teqînewê dibin dike û Hewla mewqifê xwe, helwestê xwe siyasî jî dike. Bi rastî mêrane, cur'et her çalakiya Encumena Kurdî demê dawî de ji adî xurttir e û bêhtir îltîfafek cemahîrî ser dibe. Yanî bi vê eqiliyê emin rejîma Sûrî nikariye tevgera siyasî Kurdî tune bike. Çiqas ciraatên teesufî û emnî xelkê me fesil dikin ji wezaifa, ji şixula, digirtin, qemeh dikirin, ditirsandin lê belê tevgera siyasî rayê xwe kûr û kûr li bin erdê de çandibû. Layîngir û dostên xwe berdewamî karê xwe mêranî dikirin, hepsê zindanan bi salan diman û derdiketin, xurttir dibûn. Nefsê şî yanî ew eqliya emnî eqliyek merfûd e, eqliya teferudê takrewî û takhizbî û ev tiştane ew jî merfûd e, feşel aniye li hemû welatan. PYD jî divê îstîfade jê bike. Yanî bi vê rengî nikarê qemeyê hukm bike, bi qemeyê nikarê xelkê li dora xwe kom bike bi rastî. Fe em dîsa dibêjin misteqbel wê ne ê nêrînê takrewî be. Berêz Behçet, hejmara nişteciyên Efrînê hejmareke gelekî mezin, belkî hejmara herî zêde di Kurdistana Sûriyê de ye. Bi astengkirin PYD'ê bi yekcarî ew helmeta we li wê de asteng kiriye, wê tesîra wê bandora wê li ser we çi be? Li ser vê helmetê wê çi be? Lê tesîra wê belkî li çend cihan nehêlê çalakvanê ene kesê bikin gundna, bajaran, bikin malna xelkê xwe imza belkî jimara wê kêmtir be li Efrînê. Lê belê wek dî dengvedana wê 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 selbî bê gelekî li ser îdara demkî, li ser PYD û eqliyeta we û siyaseta we. Wê palpiştiyek zêdetir hebe ji ji Encumena Niştimanî Kurdî re. Bi rastî em tiştê dikin ev çalakî tehdîd in û ê berê wê jî tiştnê netewî dikin. Ala Kurdî aleke pîroz e muqedes e cem hemû Kurd e. Ne ya ne kesê ye. Tên qemeh dikin û didijê. Ev imza hinê imzê hinê ji bo Ban Ki-moon û ji bo Cinêva sê ji bo doza Kurdî ne ji bo navê ene kesê ye em tê de dikin. Min mefrûd me hêvî dikir ama bi hevdû re em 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 yek dengî em ji lêla melyonekê em sê melyona kom bikin denga. Hebûn û nebûna me wek Kurd tu çiqas ser erdê çalak bê, tu çiqas xurt bê, te çiqas xwîn rijand bê, cihê rêzê ew xwîn doza me, qadiya me du tişt pêşiya me ne. Heger em niyetek înfîsalî hebê wek Kurd serxwebûnek û em me ti îtîbar ji dewleta merkezê re nebê, em ê hesabê xwe bikin, ew tiştek dî ye. Wê çaxê eleqeyê me ji ti kongrê opozîsyonê û ê muarada û ê navdewletî dibin ser çareserkirina krîza Sûriyê em ti muşkil em ji xwe re em ne wilo ne. Em her du alî jî me serxwebûn nexwestiye. Em nêrînê cudabûnî nîn. Madem em Sûriya dahatiya musteqbelî disa em ê mênin şirîk, min mefrûd ew şirîk divê em xurtî em hebin. Em em li kongra de hebin, em di va belga wesaqa de hebin ê derdikevin. Fe te hebê wesa nene. PYD û em heger em hevdû re wek kutlek kurdî xurt Cinêva ewil de wê wed'ê me muxtelif vane. A ewil me lev kir em hevdû re herin wê şaxê tenasul kirin. Me got kî herê em herin em temsîla we we xwe we dikin û miletê kurd li Kurdistana Sûrî. Hûn jî herin wek PYD hûn temsîla me teva dikin. Em çûn ji lêla palpiştiya me bikin. Teşkîk û teşwîh û çi kirin? Kongreyê Rojnamevanî di wê Cinêvê de danîn û ev temsîla Kurdan nakin kes pêş re xizmeta kî dike? Ez heme, ez zeî, ez heme jî welew zeîf im, welew du kesê me, yek kesê me jî hebe, elmuhim hudûrek Kurdî heye. Ne li gor tumuha me, me me rex nekirine. Me ji wan re jî gotine, me muzekerê resmî dane va dewletê zulhêz ê ê riayet û çavdêriya Riyadê û Cinêvê dikin. Ev ev kar û çalakiyên me jî dengê nerazîbûnê û em hene, em jimarek mezin in, ne wek hûn bes elmuhim em hene. Fe mefrûd em xurttir bikin vê wefdê xwe mefal. Wefdê me çi temsîla doza Kurda rewa dike. Yanî madem em şirîk in û em û em niha jê bê behr in mişkileke divê yanî li xwe vegerin heqîqete PYD. Vê siyaseta xwe vegerin. Yanî. Baş e hin çavdêr jî yan çalakvan dibêjin kutleya Kurdî ya di nava îtîlafê de feşel ê na bi ser neket ta ku ev kampanî yan jî helmeta komkirina îmzeyan li dar xistî. Ser vê yekê hûn çi dibêjin? Yan ne feşel e, belkî zeîf e. Belkî rexneyê min bi xwe ez yek nerê wiha me belkî rexne li ser wa hebe bes ne tenê Desthilatiya we ye. Belkî êdî jî kesayetên hene nav opozîsyonê meakûl esan ve heta niha bi eqlek şofînî teamul dikin. Em jî em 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 exlebiya şari'a kurdî em temsîl dikin, em ne kesê bes terefek dî jî he temsîl dike. Em em ne bi xurtayî tê de ne. Heqîqetek em bêjin, îtiraf bikin. Yani ne feşel e? Ne feşel e ne. Lawazbûn e? Ne ne belkî lawazbûn e sah. Belkî eda ewa jî ne wek tê xwestin. Lê belê ewaq jî wiha hene. Ne hemû gunhê wa ye. Gunhê ev kesê me yê nûnertiya me di îtîlafê de ne. Ewaq jî hene. Pêşiya wa. Îmkaniyatê wa biçikê zeîf in. Êdî eqliyek şofînî hê teamul war dikin hinek ji wa. Yanî mecmuek amil hene. Bes ev eva hinê palpiştiyeke ji wefdê mufawede re. Eva hinê uslûbekê şaristanî û hedarî ye. Qediya xwe doza xwe şerh kê bi belge û isbat û imzekirin dibêje eve eleqel ve milyon kes ser vê meselê ve dengê xwe gihandiye. Yanî isbateke an an ihsaîke ji xwe re dike teqrîben. Paşeroja vê kampanyayê yan jî helmetê di van rojên pê de di goman heya bîstê mehê paşeroja wê çawa be? Di goman dike bi ser keve ev kampanî? Belê em mutefail in bi serkeftina wê û em Di alî dî de kar dikin ji bo serkeftina wê, necaheta wê. Yek canbî diplomasî ye. Me hin dîdarên bi konsul û balyozên çend welatê zirhêz hene yê ku beşdar in û çavdêr in li di Cinêvasê de. Li Herêma Kurdistanê her wiha nûnertiya me nav Îtîlafê de li Stenbolê jî dibin ew dîdar û li Ewropa jî şandê ENKSê çend dîdar kirine. Ji bo zexmek bê, palpiştiyek bê ji her sê hem nûnerê me yê hazir bin di Cinêva sê de wek ENKSê zêdetir bin nûnerê miletê Kurd wek rêjeya heqîqî miletê Kurd di Sûriya de bê hem jî mafê miletê Kurd werê tesbîtkirin di wesaqên Cinêva sê de û Sûriya wek tesewiratê me ji bo paşeroja Sûriya Sûriyek Yanî hûn dixwazin mebesta we jê yanî dixwazim ser vê yekê mebesta we jê hûn dengekî nav deng bikin heya ku kongreyê Cinêf li dar Belê a teban ew canbê diplomasî bû canbê dî jî ev helmeta hiniye ji xwe timam dibê û bi xurtayî jî em mutefealin ji me re gelekî mezin iqbalek mezin ji xelkê me hemas e. Aslî jî meselê dezgehê ragihandin jî me re baş alîkar in ew jî carek dî teslît a ser doza rewa a miletê Kurd tê kirin. Em spasiya dezgehê ragihandin jî dikin ku me re gelekî alîkar in rastî li vê derê jî li welat jî û li cihên dî jî. Pirsa xwe carek din ez ê dubare bikim, wê yek melyon îmze derbas bike yan na? Em hêvî dikin nêzîkî melyonekî be. Gelekî spas Berêz Behçet Beşîr, Serokê Dewrî yê Nûnergeha ENKSê. Heger. Belê. Belê. Dîsa bangewaza dawî ji bo biraderanê îdara zatî ê PYD'ê ku ku dej vê eqliya hizbeyatî teng biqerin em hevdu re mesîrek me li miletê me li pêş mezeqek tarîxî dibe bi rastî Kurdistana Sûrî vala dibe çol dibe dîmografî tê guhertin divê dev ji vê eqliya xwe biqerin em hevdu re dîsa vegerin hevdu re bi birhek biratî kurdayetî Em miletê xwe înqaz kin, ev derfeta dîrokî hatî ji dest me neçe. Gelekî spas Birêz Behcet Beşîr, Serokê Dewrî yê Nûnergeha ENKS'ê li Herêma Kurdistanê ku îro di me re beşdar bû. Gelekî spas. Spas ji we re jî temaşevanên hêja re. Belê temaşevanên hêja spas ji bo jî ku heta niha we li me temaşe kir. Her şad û bextewar bin. Spas ji we re.